Piro zembîla tîne rebeno Nebî Salihê Mihemed bavê Hediyeyê tenê Rimarê Sar û. Te lêxi bavê bavê min lêxi cafî da ez mala bişar û Hezret Seydûn lêxi nîşan da req û da. Weke qurbana va çemê Diyarbekirê dîsa îro tê ye leme leme. Êvar baş temaşevanên hêja, hêvîdar im li her cihî ne baş û tendurist bin. Di bernameya vê cariya kaniya deng û awazan de, xanimeke dengxweş û hezkirî mêvana me ye ku bi dengê xwe yê zelal û çiyayî cihek taybet di nav dengbêjiya jinên Kurd de heye. Ew jî xanima dengbêj Havîn e ku li Serhedê Bakurê Kurdistanê ye. Wek dengbêjek naskirî û binavûdeng bi kilamên dîwanî bala her kesî dikişîne. Bila em bi hev re guhdariya kurtejiyana Havîn Xanimê bikin û bizanin destpêka jiyan û dengbêjiya wê çawa û li ku derê bûye. Her wisa hezkirina wî çawan bo dengbêjiyê çêbûye û kî piştevanê wê bûye. Kerem kin em guhdar bin. Welatê Îdirê bi sala 1985 an de gundê Îdirê Qeracbax hatime dinyayê. Bavê min diya min bi xwe xwe xelqê Îdirê ne, bera wan jî bi xwe redkî ye. Min ziyartiya xwe da bi hema sal guhê xwe dida ser stranê rewanê, min li hema sal guhê xwe dida ser stranê dengbêjî. Gelekî min dişopandin, şila min dikişandin, min gelekî diecibandin. Ez bi hemû sal stranê Radyoya Erîvanê li guhdariyê sa mezin bûm. Bi karê vê muzîkê jî, karê dengbêjiyê jî min sala 2005 de min dest karê vê dengbêjiyê kir. Daweta qîzapa min da komek orkestra ki girtûn hatû stran digotin. Nasê me li pizmamê me li gotin ku wekî dengê kê xweş be em bêjin kare stranekî me re bibêje. Ez wî çaxî derketim bi strana Dewrêşê Evdî got. Êdî wê komê diha dest min nekişand got xwişka min em dixwazin tu werê me re xebatekî bikî wekî em tevî xebatê bikin. Êdî wê demê de jî apê min hinekî nedixwest. Apekî min ê din hebû ez bêjim rica kir got na got dengê Havînê xweş e got bira Havîn strana bibêje got jê re nebêje neçe got gune ye got bira ew jî got wê xebatê xwe re bike. Êdî me saka dest pê kir em heta nika jî êdî wê hunerê li wê dengbêjiyê tînin ziman. Stran bi xwe, stranê min xwe, aydê min xwe tune ne. Ez bêjim stranê dengbêjiyê hemû bende nikare stranê dengbêjiyê ez bêjim bi xwe ber xwe derxe bêje. Ew jî hunereke Xwedê dide meriya. Lê stranê ez bêjim govendî be, stranê dila be, stranê evînê evîndarî lê em karin wana wekî em ser bixebitin em karin wan strana bi xwe xwe çêkin. Min li ew strana stranek du bi xwe çêkirine min hê nehanîne ziman. Min li eva hunera li eva dengbêjiya li yaliyê mala bavê min de jî dengbêjê cuda hene. Dengê diya min bi xwe jî xweş e dengê diya min. Bavê min gelekî bilûreke hêja lê dida. Bavê min ez hê zar bûm çû rehma Xwedê. Dengê diya min jî gelekî cuda ye şukur diya min dijî. Êdî min li dengbêjî yaliyê dengbêjiyê him bavê xwe him jî diya xwe hilda. Niha jî em ê bi hev re bi dengê Havîn Xanimê guhdariya çend kilamên klasîk bikin ku her yek ji wan kilaman dîrokek devkiya gelê me ye û çîroka jiyan û serpêhatiya Kurdan tînin ziman. Kerem kin guhdarî bikin. Li min lolo, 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 Ax li min lolo, li min lolo, li min lolo, li min lolo. Li heylo li têlo di gola dîdo da dayê Xwezila sala bi ewilî ji gava bavê Tasîmê ji malê siyar dibû. Hêla me bi rezan û seydan û bi reqet û felanî siyarê dewatê ji malê dixemilî. Şûda mala Seydo li gaza Mêrdînê nedişxulî. Şûda mala Seydo li gaza Mêrdînê çefitilî. Agirê kulê bikeve mala fesad şeytanê li kurmanca. Li kirê qilîj daxê caw dedane Kerhan Paşa. Berav kiriye firqa Entabê, Helebê, Mêrdûn û Mereşa Suwerekê. Dor li bavê Tasîmê digirtin. Devra pê re derketa Şefîqo Şefo. Nawele ferzende Evdilbaqî Keremê Qolaxasiyê. Evdilhemîd Şêrê Husnî Gulî Nawele Feyzo Berxê Mala Hacî Bavê Îpegê. Kele ji kelê dikewilî. Ax li min lolo, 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 li min lolo. Li apo tu bi xêr û selametî hatî kekê min konê. Axa hey li min, li min, li min. Wê maqulo hey li min, li min, li min. Asyayê bi zêdenga bar dikirî godelê lê Besrayê. Dayê rebenê sibeye şereka li me çêbû. Xaleka li me qewmî li sûra kafir sala. Li hewşa kafirê we mîr tûman weyla li min nemayê. Tu sêr bike îro ji êvar da li ser kaniyê. Îro ji êvara Xwedê da têkil bûne tometî kavî zalimî newînên sewta vê boriyê. Eceme bêşincî me sewedîni dijmine gule barûdê ser serê me da dibarîne fenanî taviyê. Va zalima dîni dijmine tu sêr bike mal xerawê me biriye nade me da deqe û molet û saniyê. Besrayê bi sê denga ban dikirî got ferzende mala te xeraw e. Te got ez ferzende me, ez ferzende me, ez bavê Elfesiya Siyarê îzna wî rêm xwe yê çapiliyê. Welatê dördüncü orgê me ser min ra qet tune ne. Got Besrayê agirê kulê di qapiyê deketê. Wezê cote gulê to min tîka vî zalimiyê birîndar im. We va ne şerê Hesenan e, ne şerê Heyderan e, ne şerê du biran e, ne şerê daze bavê eşîran e. Hewşa kavirê emîr tûman e, ecem e, bêşincî mezhew e, bêdînî bêîman e. Li ser serê me hurminiyê tofan e, gire girê to me tîka makînelyan e. Li me biriye deqe û sanî nade me da tu molet o tu eman e. Bê man cinayet lê lê Helîm canê. Weylo lê palê lê pûlê serê min heyran te rûcan û genca lo min qurbanê. Helîm canê xwezila mala me cînarê hewlê lê mala we Orta dîwarê me we da cam camek a şûşeyê lê pencerewyayê. Xwezil ji xêra xweziyê di Xwedê ra elmê şêxane melayê lê ba min hebayê. Min ê bi xwenda bira cam camekayê lê ber me vebayê. Êvarê hetanî berê şeveqê destê min binê serî. Çavê min xwe li xetê lê gerdena Azerbiyayê. Xwezil ji xêra xweziyê di Xwedê ra dêrisê gunda da mirin heviya dilê rezîn. Bê gidiyan û kal bû lê qet nebayê. Saliho kuro tu nemêrî ne camêrî. Weyê tîmo. Tu ne mêrî ne camêrî Wekê tu mêr wî camêr wî Xîreta mêro ji te re hewey De tu were Bişkêne kilîta derê bi hesinî zirza dêrî Haydê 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 Kuro kurmalo bişkêne kilîta derê bi hesinî zirza dêrî Were kovlê gundana serê xwe bide malê xwe bide canê xwe bide min birevîne Weyê Tîmo tu nehêle ber perdê de bû ko erû bixêlî Haydê de haydê ê Tîmo haydê way way. Gidî lê lê gidî lê lê gidî lê lê gidî lê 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 gidî lê lê hoê Gidî lê lê gidî lê lê gidî lê lê gidî lê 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 Fatime lê lê Gidî min got bejna zirav nayê salixdanê heyran bi dîtinê lê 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 nev gotinê lê lê Mal xerawê te digot mala heramî şindoqî nemerdî mêrê xirab bi we me kam û kerem ciyê hecan û sofyan û şêxan û mela Min so xwariye tu cara wezna ecimê lê lê û dinya li ku derewîne bi qewayê cebiriye li devê demançê bi zora malê dinyayê destê min bigirin min bidinê wele bîle şevê nîvê şevan û pêda min so xwariye lawiko tu cara wez berê xwe na edimê lê lê. Ax gidî lê lê gidî lê lê gidî lê lê gidî lê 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 Fatime lê lê Diyariyê ji bo bînerên Kurdshopê. Em hatin dawiya bernameya xwe ya îşev, hêvîdar im we demek xweş bihorandibe, heta heftiyeke din û xelekek din ya kaniya deng û awazan, bimînin xêr û silamet.